باش بۆرێ مامۆستا کەنعان مامۆستای بیرکاری ئێرە فادە ئەموانەیە خوا بەردەوامکن ئەم هابوون سێ گۆشەیە تیک و تشتێ پێ بەگرێدای و درێژبوونا کەڤانێ و پیڤانە گۆشەیە یا شێستی و یا رادیان هینداری مەپرسا پێنجە هەلبژار پرس چ دبێژێ من بدوێتە شەیدە سێ گۆشەیەک بە ئۆ ئا تیک جەمە ڕووبەراوێ یا vê sê goşeyê a o b sih û di 2 santîmetr damin. Tişta ji me tê xwestin dibe ev teşeya han eva pişîn nîşan kir derdora ji me tê xwestin. Derdor li gorî mizanin dema got teşa tiştek xuyayî bê wek bêjin sê goşe bê komkirina dirêjehiya her sê kenarên wê ye. Dema bazin bê zagon jê heye. Lê li vir em bînin parçek jê sê goşe ye û parçek jê kevan e. Tê buwateya çi? Di tişt hene divê ez wan askim. Vê ev kevan ji dirêjbûnayê naskim ego me navê el dabûyê de û tevlî ve her du kenarên sê goşeyê. Ev ji me nabê. Ji ber got di nava te şeyê de ti bandora wê ser derdorê bîne. Lê li vir şagirtino em karin ji çi sûd bigirin em ji bîr nekin ev sê goşe cem tîk e. Em bînin ji vir heta vir raya nîveşkêla bazinê ye. Dema em re nas kir û dirêjbûna kevanê nas kir wê demê derdor xweş mir derdikeve. Lê ez dikarim ji çi ji sih û di 2 sûd bigirim rûbera vê sê goşeyê em meyzenin. Li gorî em zanin dema sê goşa tîk bê rûberê wê yeksanî hevdana dirêjehiya her du kenarê wênî tîk belavî diduwa. Ango o a hevdanî o b belavî diduwa. Encama wê sih û di 2 danima. Lê em zanin o a o b her du rane. Ra hevdanî ra bû ra da belavî duwa yeksanî sih û di 2 ra da şêst û 4 ango ra 8 santîmetr derket. Em ji ra me derxist. Ma çi ji min re? Omega. Li me biwerin el. El zagonayê hebû. Omega hevdanî ra. Omega çi bû? Ew goşeya beramberî wê kevanê ya go not pille ye. Not pille. Em karin li vir bidine xuyakirin not pille. Şagirtino me zagonek birbû. Ew zagona go pîvana şêstî û ya radyan bi hev re girêdê. Li gorî wê zagonê not pî belavî di 2 ye. Zorin divê bi zagonê de bicih bikim el yeksan omega pî belavî 2 hevdanî ra hevdanî 8 bû 4 pî. Vir ji ber dirêjbûna pî ez karim bikim hejmara 3 bêhnok 14 yeksanî. 4 hevdanî 4 bû 16 dest xistin 1 4 vir jî bû 5 12 bêhnok piştî di hejmara. Santîmetr ji ber got dirêjbûna dam di vir de nîne.
وێ دەمێ نوو ڕێزکارم بێژم ڕووبەرە دەردۆر دەردۆرە تەشەیە یەکسانی هەشت کۆمی دوازدە بێنۆک پێنجی و شەش کۆمی هەشت بوو هەشت کۆمی هەشت کۆمی دوازدە بێنۆک پێنجی و شەش بوو شازدە کۆمی دوازدە بێنۆک پێنجی و شەش بوو بیست و هەشت بێنۆک پێنجی و شەش سانتیمتر ئەف دەردۆرە vê teşeyê ئەمانە خۆ بەردەوام بکەن درەفا niha de şagirtino ber derbas bû rêjeyên sêgoşeyî ya got sayn bû kosayn bû tancayn bû ji goşeyeke tangiran sêgoşeyeke tîk de dema zwerim vê goşeyê ji xwe re îyar bikim sayn hebû kosayn tancayn sayn medgoçî ye yeksanî beramber li ser jenê berambera ca a b ye belavî jen a ca kosayn ca got cîran li ser jenê cîran ya got pêv e ew kenarê got pêv e ev jî pêv e lê ev jen e bû ca be belavî a ca tancayn got beramber li ser cîran an jî sayn belavî kosayn dibe a be belavî ca be û heman yeksanî vê ye sayn ca belavî kosayn ca ev lêvegiriyan ji ber pêwîstiyan tê de heye di bazinê sêgoşeyî de dema xaleke min ser bazinê hebe be ev xal me xistina wê bir li ser tewareya x li ser tewareya y eger melvir tîpek daye de b dabir b didabir ji navendê ji navendê navbera vê û tewareya x goşeyek çêbû bi navê têta wan bi ji bîr nekin dema me got sêgoşeyê bazinî ya got nîv eşkêla wê yek yek menna yek wê demê ev jî yek li vir şagirtinos çi dibînim b x y ev x li vir y dema zwerim sayn bibim têta yeksanî beramberî wê ev e an got y belavî jenê yek bû y ji ber vê yekê tewareya y em jê re dibêjin tewareya sayn e kosayn cîran ser jenê cîran x ser jenê yek yeksanî x ji ber vê yekê tewareya x dibêjine tewareya kosayn lê li vir şagirtinon bala xwe bidin tiştekê ev xal çiqa bizîvirê encama wê ji yekê ji negativyekê derbas nabe x çi hejmar bibe bera heye pozîtîv bê heye negatîv heye kirt bê heye kok bê ji ber vê yekê ev her du karin bêjin fonksiyonên sêgoşeyî ne komka pênaseya wan her tiştî dibe raya
لێ کۆمکان نرخێوان ji negatifiek ta pozitifiyek. Gorî got têta sin têta re girêdaye yan jî têta kosin têta re girêdaye. Li vir dimêne ceme fonksiyona siya ya tancayî. Tancayî dibe beramberî wê ser cîranê. Bu y belavî x. Vir şagirtno dema ev zîvirê digihê vir sê goşeyek tîk merçê divê. Tancayîna wê nediyar e. Sê goşeya got not wê tancayîna wê nediyar e. Ji ber vê yekê komika pênaseya wê r şpillî. Li vir dibe not ango vajî jî zîvirê dibe negatif not em karin çi bêjin? Şpillî. Pî ser duava dema bi zîvirê giha vir nîv zîviran din pî k. Ango ulo çû, ango ulo jî çû. Komka nirxan r. Ev her sem ji war dibêjin fonksiyonên sêgoşeyî. Sin, kosin, tancayîn. Em karin çi ji wan sûd bigirin. Li vir şagirtno destpêkê em li vir sekinîne. Goşe nîne sifra. Dema zivajî zîvirandina demjimêrê çim ewa me jêr digo aliyê pozîtîf. Ez wilo tên dema ez gihan vir goşeyek tîk merçê bû. Dema min berdewam kir ez gihame vir bû pî. Ez giham vir bû sê cara li vir pî ser duwa li vir pî ser duwa pî ser duwa pî ser duwa bû sê rib. Ango sê pî belavî dido. Ez giham vir bû do pî sêsed û şêst pilleyê mizîvirî. Lê gozvajî hatim wê demê evê bê negatif pî ser duwa. Evê bê negatif pî negatif sê pî ser duwa negatif dido pî. Li vir bi çi alîkariya min dike? Dema zor mirba yekê. Ew çareya yekem. Çare yeka yekem. Li vir dem bînin kosin û sin her du pozîtîf in. û tancayîn jî sin ser kosin tev pozîtîf. Di riba duyem de sin pozîtîf e, kosin negatif e wê tancayîn jî derkeve negatif. Ji ber lo em bê sin tenê pozîtîf e. Di vir de kosin negatif e û sin negatif e. Belavkirina we dibe pozîtîf ji ber lo tancayîn û kotancayîn hek ji mer diva pozîtîf. Di vir de kosin tenê pozîtîf. û tiştek girî em bên şagirtin. Ji vir ta vir têta goşeya got em lê digerin di navbera sifir
و notî de ye. Li vir di navbera not û sed û heştê. Li vir di navbera sed û heştê di sed û heftê. Li vir di navbera di sed û heftê sê sed û şêst pilleyî de. û li gorî em zanin di vir de ev yek bû. Ev yek bû. Negatif yek, negatif yek. Ji ber vê yekê kosayna sıfır, goşeya sıfır, encama wê yek e. Em bê kosayn sıfır yeksanî yek. Kosayna pî belavî duwa, pî belavî duwa ser tewareya sayîn e. Ji ber lo kosaynê wê sıfır e. Pî ser tewareya kosayna li aliyê negatif. Nirxê wê negatif yek e. Demaz dikim vir dîsa tewareya sayîna kosaynê wê sıfır e. Zgiham do pî dîsa bû sıfır, kosaynê wê yek. Yê rixê sayîn sayna sıfırê sıfır ser tewareya kosayna. Ji ber lo saynê wê sıfır e. Sayna pî belavî duwa nirxê wê yek. Sayna pî bi heman rêbazê derdikeve sıfır. Sayna sê pî belavî do negatif yek e. û sayna bibûhirin kosayn do pî li vir yek e. Sayna do pî sıfır e. Tancayên li gorî vê zagonê ez karim derxim tancayên têta yeksanî sayn têta belavî kosayn têta. Şagirdno, ev sêgoşeyê baznî tevlo va fonksiyonê sêgoşeyî yego me birin. Gelek tişta dem sûd jê dikim. Eger di xêzika grafîkî de bê yan di nirxê sayna goşeyekê derxin. Eger ew goşa gelkî mezin bê ne ji goşeyên diyar bin wek sih pille, çil û pênc pille, şêst pille. Dema goşa ji va mestir bê û heman demê de negatif jî bê. Em karin ji vê bazina sêgoşeyî gelek tişta sûd bigirin. Çilo em hev re nas kin. Ev navend tewareya kosayn tewareya sayn li vir navend. Mijbîr nekin li vir sıfır pille ye. Pî belavî duwa pî sê pî belavî do di do pî. Zîvrandin aliyê pozitif, zîvrandina aliyê negatif. Yek, negatif yek, yek, negatif yek. Li vir şagirdino tiştin hene divê me xweşik nas kin berî me herna nirxê sayn kosayn tancaynê goşeyê. Dema ji mir deynê sayn em bêjin pî komî têta. Li vir wek gom nas dikin têta goşeyek tang e. Ez karim li vir îyar bikim. Li vir şagirdino zê çilo nirxê vê nas bikim. Ev em karin bêjin me bingehînin tiştê me yê hemû mêl gorî ve îyar bikin. Demaz dibe pî pozitif ango zûlomeşiya me li vir sekinî. Komî têta jî sketim riba sisiya de. Di riba sisiya de gorî me nas kiribû sayn nirxê wê negatif e. Em bideynin negatif. Ango ev goşa tevahî
كتر باس سيادة نرخي ساين جيرة نيجاتيفة بي شو مجهان ضربة شو بو ساين تيتا دما كوساين بي ديسة ضربات سيادة كوساين نيجاتيف تانجاين ضربات سيادة بوزيتيفة دميني تانجاين تيتا باش ام هرن آليكي دي انگوز بيجم ساين بي سردوا كومي تيتا بيشي ازربا يعني چارەیە کێ زناسکم پی بەلاوی دووە وایە کۆمی تێتا دیسە بەعالیە پۆزیتیڤە کەتن ڕبا دوویەمدا دربا دوویەمدا ساین پۆزیتیڤە لێلڤەر شاگرتنەوە چێ گۆشەیە گۆ پی سەر دووە یان نێگاتیڤ پی سەر دووە بێ یان سێ پی سەر دووە ئانگۆیە گۆلڤەر سەکنن ئەگەر پۆزیتیڤ بێ ولا نێگاتیڤ بێ ڕێژەیە ژمەر دووگهەرن ساین بێ دەبێ کۆساین لێ هێمایە ئەلگۆری vê dibim ev dirba duyem de ye çareyeka duyem saynê wê pozîtîf e ev çû ma kosayn têta demaz deynim kosayn pî belavî do komî têta di çareyeka duyem de kosayn nêgatîf e ji ber ku ev pêre ye kosayn bû sayn tancayn ew ji dirba duyem de çareyeka duyem nêgatîf e bû nêgatîf tancayn pî belavî do kam yekî dî meyzênin demaz deynim sayn nêgatîf têta li vir şagirtê menî delal têta li vir e demaz be nêgatîv têta vajiya wê li gorî tewereya x tê vir ev bû nêgatîv têta ketkî ja ribê de riba çaran sayn dirba çara de nêgatîv e ango ji bîr kir dikarim vî rengî deynim sayn sıfır derxistinî têta sıfır derxistin bi zîvrandina demjimêrê re ye ket riba çara de bû nêgatîv ji ber sayn duwer bê de nêgatîv ev diçe dimêne sayn têta bû nêgatîv sayn têta lê kosayn çareyeka çaram de em zanin kosayn pozîtîv e ev nêgatîv ango têta bê wala nêgatîv têta bê kosaynê wê divir do divir de her du ka de pozîtîv e dibe kosayn têta bi heman rêbazê tancayn nêgatîv têta dibe nêgatîv tancayn têta ka em yek goşeyek nêgatîv bibin demaz bê sayn nêgatîv pî ser duwa komî têta li vir ez werim çareyekê naskim nêgatîv pî belavî do li vir dest pêke ye nêgatîv ez ê wilo vegerim nêgatîv pî belavî do demaz li werim komî têta dîse be aliyê pozîtîv sketim riba çaram de diya çara de sayn nêgatîv e bû nêgatîv ji ber ku ev kertpêr heye me got li vir yan li vir sayn bû kosayn û bi heman rêbazê çi goşeya gowerê ji min re ew goşek gelkî mezin bê dikarim xwe bigihînim yekê ji vanakê li gorî mêzên kîja min re alîkar e ji bo ez nirx derxim kam mînakekê mêzên saynê di sed û bîst û pênc billa li vir şagirtino di salê borî de
گۆشەیە سه مەرهەبوو 45 60 ئێمە گوتنەوە گۆشەی دیار نرخێوان دیار بوو ئەنە سێ گۆشەیە بازنێ سێ گۆشەییدا ئەڤژی جەمەبوونە دیار لێ وەک 225 ڕاست ئەمزانن کەوێ ڕبا سێیەمدا ji ber zêdetirî 180 lê nirxê wê em nizanin çi qasa lê skarim ji vana sûd bigirim 225 0 not 180 pile 270 li vir 360 gelo skarim nêzik yekê ji va bikim em mêzin 225 û 180 nêzîkî hebe skarim ji vê la sin 125 deynim sin 180 komî 45 pile 180 piye komî 45 ket riba sêyemde çareyeka sêyemde sin negatife ev çû ma sin 45 pile û li gorî berê me birbû sayna 45 koka duwa belavî duwaya bû yeksanî negatif koka duwa belavî duwa mînakek diyem mêzên li vir şagirtino demago goşeyan vî rengî bê heft pî belavî siya li vir rêbaz çi ye nû hejmara herî nêzik ji heft re ya gu belavî siya dibe kî ye şeş e ango skarim ji vê dila heft pî ez deynim şeş pî komî pî belavî siya li gorî taybetên rêjeya skarim belavkirinê çêkim bû şeş pî belavî sê komî pî belavî sê yeksan kosayn di do pî komî pî ser siya em bînin di do pî mir derket yek ji va goşeyên got ser bazinê vay heman sıfrê di do pî û kom elvirim û kom pî ser siya goşeyek tanga sketim çareyeka yekem de kosayn tê de pozîtîf e dimêne kosayn pî belavî siya û nirxê wê yek belavî di duwa mînaka dawî em bibin pênc pî belavî duwa beraber negatif ango bera sê vir şagirtino berî her tiştî ji ber got sin negatif pêr heye ez karim ji vê sûd bigirim sin negatif têta yek sin negatif sin têta negatif em bêjin derdkevê ji derve pênc pî ser siya em belav kin hejmara herî nêzik ji pênc re ya got belavî siya dibe vir şagirtino pênc pî em karin deynin sê pî komî di do pî sê pî ji bo vêna û ez karim deynim şeş pî derxistinî pî lê bela xwe bidim tiştekî dema ez vê belav kim ez vê bibim di do pî zêde dimêne dema ez vê belav kim pî zêde dimêne ev ji mir hesantir e ji ber vê yekê bû negatif sin şeş pî derxistinî pî belavî siya yeksanî negatif sin di do pî derxistinî pî ser siya em mêzên tikî ji arbê de di do pî vaya negatif pî ser sê mêvajî zîvirin ketin çareyeka çarem da sin tê de negatif e û ev jî negatif bû pozîtîf sin
بي سرسيا ونرخوي كوكاسيا بلابي بدو تافر موانا يا خوا داوي كر ودمين انت كيف وقشيدا سباس